Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ya selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Sihê meha Kanûnê ji sala 2016 an roja Înê piştî nimêja Eşayê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz Sûretê Mumînûn ayeta 43 ya heta ayeta 61ê înşallah em ê bixwînin. Ayeta beriya niha behsa qewmê Nûh ku me biribû hilakê. Piştî ku qewmê Nûh me bire hilakê îman nanîn û tekzîba pêxemberê xwe kirin, haşa wî li derewê qelbandin. Got tu derewa dikî, tu ne pêxember î. Xwedê Teala însana bi pêxembertî naşênê. Bişênê bişênê wê melaîketa lazim e pêxember ji melaîketa bin. Melaîket werin bibine pêxember ji me re. Înkara wî kirin piştî 950 salî Xwedê Teala wa bire hilakê. Li wa sebir kir. Pêxemberê Xweda ji wa re got. Piştî ku qewmê Nûh çû hilakê Xwedê Teala dibê pey wî re me qewmekî dî anî ku qewmê Ad. Xwedê Teala di pey wî re eşya anî. Pêxemberê wa jî Hezretî Hûd bû. Wa jî tekzîba pêxemberê xwe kirin. Wa jî îman nanî Xwedê Teala dibê me dengek, qîrek, dengekî wilo bi şiddet me bi ser wa de şiyand. Ew jî pê çûne hilakê. Haydî li ser hilaka va qewma Xwedê Teala dibêje ma tesbîqu min ummetin eceleha. Tu ummetek ji ecelê xwe derbas nabe. Wa ma yestaxîrûn û jê paş jî nakevin. Yanî tu milletek wextê ku ezabê wa bi ser wa de hat, ecelê wa wexte wa hat, ne dikarin bidine pêşiya ecelê xwe, beriya ecelê we bimînin yan jî ji ecelê xwe paş bikevin. Yanî wextê wa, saeta wa, deqa wa ku hat wê di wê deqê de wê hene hilakê. Ne dikarin xwe jê bidine paş û ne dikarin pêşiya wê jî xwe bibine hilakê. Hilak îlla wê di saeta xwe de were. Deyîdî sima teyra erselna em dişênin rusulena em pêxemberê xwe resûlê xwe dişênin tetra li pey hev. Em pêxembera li pey hev dişênin. Ew pêxember çû pêxemberekî dinê. Ew pêxember çû pêxemberekî dinê. Yani ti carî em wan jeb qut nakin. Pê resûlê me Her tim li pey hev in. Em insana em bê Resûl nahêlin. Ji bo ku her tim riya me ji wa re bêjin, tewhîdê dînê, tewhîdê ebdîtiya ji ku ji Allah tenê re bikin, ji bo ku her tim ji wa re bêjin. Kullema ca ummeten resûluha çiqa cara ku Resûlê ummetekê ji wê ummeta xwe re hatibê, çiqa cara ku ji miletekî re Resûlê wan hatibê, wê miletî çi kiriya? Kezzebûhu wî li derewê qelimandina, gotina tu derewa dikî, tu ne pêxember î. Yanî mesela yanî tu Resûlekî, tu pêxemberekî ku qewmê wî 100% jê re teslîmiyet û îtaî kiribin, gotibin temam ser sira ser çava tu pêxemberî û îtîraz lê nekiribin û serê wî nêşandibin û pê re eks û înad nekiribin tune ye. Yanî ê em jî gerem pêxembera ji xwe re bikine nimûne, mînak, ornek. Yanî gava me me teblîga dînê îslamê kir û xelkê îhtîraz li me kir û guh li me nekirin û eziyet jî dane me û îftîra û bêbextî jî li me kirin, em nebêjin bila wilo em sar nebin ji dawa xwe. Bila em xwe nedine paş ji dawa xwe. Nebe yaw çima ez dibêjim û kes guh li min nake û biya min nake. Ê neba Xwe Teala dibê me Resûl jî me şiyandine tim miletekî ku me pêxember ji wan re şiyandibin îllah wî miletî tekzîba pêxemberê xwe kirine. Yani ne li te tenê wilo tê kirin, li pêxemberan jî hatiye kirin. Yani bela ne ji te ye yani ne go ji bo ku tu wezîfa xwe xweşik nakî. Na ji xwe got tu wezîfa xwe tu bikî ji xwe wê îtîraz li te were kirin. Got tu wezîfa xwe nekî xelk îtîraza te nake. Got xelk li hember te rabin û li qarşê te rabin eziyetê bidine te tu zanibî ku tu wezîfa xwe dikî. Çi wextê ku tu wezîfa xwe nekê û li tiştê ku zirara miya tê de nebe, ku tiştê ku zirarê bidê miya ku tu nebêjê, ji xwe kes eleqa xwe bi te nayêne. Îş ew e tu tu dara di qula moza re bikî. Tu dara di qula moza re nekê moz sê hunayên bi te ve nadin. Ê ku sêwa bi te ve nedame, xuyayê ku te bela xwe li moza nexistiye. Weke mesela mêrkê koçer Qey hê dengê azanê azan nebihîstibû tê gundekî pazê xwe di ber gundekî re derbas dike û di wê kêlîkê de jî mala azanê dixwîne. Evê koçer bê ka çi ye dirajê çobê xwe kopalê xwe baz dê guherê. Dibê ma çi ye denga? Dibê wela malayê dibakê dibê wene heyya ala selat wene mêjê yanî azana mêjê yanî gazî me dike dibê wene mêjê. Ê dibê ma qey zerara miyê min tê de tune ya? Zerara miya zerara pazê min tê de nîne? Dibê na. Bê zerara pazê te tê de nîne di vê azanê de. Ê dibê nexwe heya karî bila azan bidê. Ha got di wê azanê de zirara miya hebane qebûl nedikir. Êdî her kes wilo ye. Ev mesele ji hemî tiştî re derbas dibe. Em ê îslamê bêjin, em ê ayetina bêjin. Got zerara miyê xelkê tê de hebe. Menfîeta hineka pê bilêjê xira bibe ji te re qebûl nakin. Ê tê bê wala de qene bela xwe li min nexin ez jî zirarê nadime miyê wa. Ê avayî cî tu nedêdî wê xwe Teala te mesûl tê li ba Xwedê mesûl bibê. Wê xwe Teala roja qiyametê ezab bidê te. Êbî ma te çima van ayeta te ji xelkê diveşart? Ê na xwe li ba însanê faîzker ez xeber nadim, ez behsa gunhê faîzê nakim, deqene aciz nebin. Însanê ku bi hîle û pîla tîcaretê dike ez li ba wan behsa wê nakim, deqene aciz nebin. Însanê ku bi qumarê dilêjin ez li ba wan behsa gunhê qumarê nakim, deqene ji min aciz nebin. Pîrekê tazî elba wa behsa tesetturê û nuxmandinê nakim deqine dilê wa nemênê ji min aciz nebin. Ê rast a. Tu dibê bila dilê xelkê ji min nemênê lê êdî tê li ba Xwedê Teala mesûl bê. Tu mecbûr ê nekare hesiz bikî. Ya tê Xwedê ji xwe xeydênê ya tê însana ji xwe bixeydênê. Bila însan ji me bixeydin û bila Xwedê ji me nexeydê. Lazim e mesele ev bê. Yani Xwe Teala vê dibêje dibê Resûlê got hatine îleh milletê wan wa li dara wê qelibandiye. Yani mana wê çi tu jî hazir be ji vî îşî re. Feetma'na ba'zahum ba'zan me hin pey hina re. Me ew bire hilakê û hineke dî pey wara anîn. Me wan bire hilakê û hineke dî me pey wara anîn. Ve cealnahum ehadîsa û me wa kir Got êdî di nav hev de behsa qewmê beriya xwe, êdî bû çîrok û meselok. Ew qewmê beriya wan me wa bire hilakê. Êdî qewmekê dî got me tanîn avanê behsa ê beriya xwe ji hev re. Li got wela qewmek hebû wiha wiha bû yanî ji bi hev re xeb behsa wan, meseleyê wa, serpêhatiyê wa, çîrokê wa di nav hev de di civata de ji hev re digotin. Mesela ana jî va me behsa qewmê berê dikin no no. Xwe Teala got ji me re di Quranê de negot hele bi rastî me nizanîbû. Ava em behsa qewmê Ad dikin, behsa qewmê Semûd dikin, behsa qewmê Lut dikin, behsa qewmê Hezretî Mûsa dikin. Mesela em ji wa diştexinin. Êdî me wa bire hilakê. Febu'den li qewmin la yu'minûn. Qewmekî ku îmanê bi Xwedê neyênê, dûrbûna ji rehma Xwedê jê re bê. Ewî ji rehma Xwedê Û ji efa Xwedê dûrî û dûr e. Qet ummetek ne dikarê dema hilaka xwe bidê pêş û ne jî dikarê bidê paş. Yanî zemanê hilaka xwe ne dikarê bidê pêş ne dikarê bidê paş. Paşî me li pey hev qasidên xwe şandin, yanî pêxemberê xwe me şandin, li kîjan ummetê re, ji kîjan ummetê re qasidê wê hatibê, her bawerî pê nanîna. Me jî di helakê de ew dane dûv hev. Hema li pey hev li pey hev me wa bire helakê. Û me ew kirin mijûlahî, got xelk di civatan de pê mijûl dibê. Yanî va xelka îdî behsa xelqê beriya xwe dikirin, di civat û kilamê xwe de behsa wa dikirin, serpêhatiyê wa ji re digotin. Vêca ji bo miletekî ku bawerî neyînê. Hilak û ezab ji wan re bê. Vêca ji bo miletekî ku bawerî neyînê hilak û ezab ji wan re bê. Dibê sima pey re arselna Mûsa, êdî di pey vana re me Mûsa bi pêxembertî şiyand û axahu Harûn birayê wî Harûn jî me wî pêxembertî şiyand bi ayatîne tevlî ayetê xwe me dane dest wa we sultanin mubînin û wan delîlê eşkera, wan mucîzatê eşkera te dît ku palê xwe tavê dibû mar, destê xwe dikire bin çengê xwe de şewq dida wek hîvê û te dît kehniyê wa carekê bûne xwî, kulih bi ser wa de hatin, kêç bi ser wa de hatin, beq bi ser wa de hatin, tofan bi ser wa de hatin, gelek nih mucîza. Xwe Teala nîşanî wan kiribûn. Me Mûsa û birayê wî Harûn me wa şiyand, tevlî ayetê xwe me bi wan re şiyand û wan delîlê eşkere. Piştre me Mûsa û birayê wî Harûn bi mucîzeyên xwe û tevî delîlên eşkere me wa şiyand. Me wa ji ku dê re şiyand? Îla Fîr'ewne. Me Mûsa û Harûn, birayê wî Harûn me şiyande cem kê? Bi pêxembertî. Bal Fîr'ewn we mele'îhî û giregirê cim'eta wî ê civata wî, meclisa wî. Me şiyande ji wa giregira re. Lê berê va çi kir festekberû xwe qure kirin, xwe mezin dîtin, ji heqiyê re teslîm nebûn, ji pêxemberê Xuda re, ji dînê Xudê re teslîmiyet nedane nîşandan. Ji xwe quretî ew e yanî. Quretî çi ye? Quretî ew e neqebûlkirina heqiyê ye. Yanî quretî ne ew e yanî wilo cileka ew kî li xwe kê bi qîmet xweşik spehî xwe quret kê. Yanî belê ew yê quret texlîtekî quretî. Quretî ew e zanê ev ya heq e jî li xwe nanihê qebûl bikê. Yekî di bin wî re, yekî feqîr, yekî zeîf jê re bêjê wela ne wiha ya. Ha dimêzênê ku ne wilo ye. Zanê wek wî yê feqîr e jî lê li xwe nayêne ya ez xweyê gund im, ez axayê gund im, ez filankes im, bêvankes im, kurê filankes im. Ev ê ha radibê şîreta li min dike. Zanê jî wek wî ya lê li xwe nanihê qebûl bike. Mezin ana dêna xwe bidêne Fîrewn jî yanê wilo dibêje. Xwe qurek kirin. Ve kanû qewmen alîn û qewmekî zulmker bûn yanî xwe ser milet re didîtin, xwe ser Benû Îsraîliya re digirtin û zulm û zordestî li wan dikirin. Bi bal Firewn û giregirên wî ve vêca wan xwe qure kir û bawerî neanîn û ew civateke pozbilind bû. Alîn yanî xwe ser her kesî re dibîn yanî pozbilind. Pozbilindî tedî nîşana quretî û kubariyê ye. Me de çi gotin? Feqalû Firewn û giregirê meclisa xwe ê derdora xwe û wezîrê derdora wî bê kîna Ji gotin, Enu'mînû li beşereynî mislîna, Ma çawa em ê îmanê bi deheb însanê wek xwe em ê îmanê bênin? Ya ew jî deheb însanê weke me ne. Û we qewmuhuma ji xwe qewmê we lena abidîn, abîdûne ji me re îbadet dikin, yanî koletiyê ji me re dikin. Tevî Benî Îsraîlî Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn ji Benû Îsraîliya bûn û Benû Îsraîlî jî koletiya Fîrewn dikirin. Di Misrê de Îsraîlî hebûn û Qibtî hebûn. Qibtî ji qebîla Fîrewn bûn, eşîra Fîrewn bûn û Îsraîlî ew ji qebîleke dinê bû. Êdî Fîrewn ev Îsraîlî ji xwe re dişixulandin, zulm û zordestî li wan dikir. Hema wilo nanozik û dawa ku nemirin û wekî dî wek heywana jê re dişixuliyan. Her îşê xwe bi wan dikir. Ne dî ji serê xwe rakin. Ya got qewmê va her du insana yanî ê Mûsa û Harûn got ji me ne koletiyê dikin û em rabin îdî îmanê ba bêrin. Yanî weke tiştekî xerîb a. Yani em ê wiha bêjin yek îşçiyek heye li fabrîqekê li ber destê patronê xwe berê feqîr bû ji xwe re li fabrîqekê dişixulê. Patronê wî ya li ber destê wî elimiyê tîş wî dî pişt ra jê zêdetir bûye, jê zanetir bûye. Ji patronê xwe re tiştekî bêje bê wiha ya, bê dihare no. Do pêrê henê te nizanîbû. Nanê te nebû got tu bixwe tu li ber destê min elimî tişta wî dê ana tu tê şîretan min dikî. Ê yaw rast e wilo ya. Lema ana ev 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 gotina go ev rêya go şahidî rast e ne rast e rast e. Mêze qebûl nakin xwe nanê go qebûl bikin. Evê ha li ber destê min mezin bû radibê şîreta li min dikî. Ya go qewmê wana koletiya me dikin û ev jî em îmanê ba bênin ev çênabê. Feqalû gotin enumînu li beşereyn em ê çawa îmanê bi di beşera bênin û hal û hal mislîne weke me ne we qewmuhuma qewmê wa jî lena abîdûn ji me re îbadet dikin. Gotin erê ma em ê bi du mirovên wekî xwe bawerî bînin û rewş ev e ku xelqê wan jî ji me re xizmetkar in. Lê Îsraîlî xizmetkar û kolê Firewn bûn. Ha ew piramîd, piramîtê li dora Misirê tê ahana hê jî hene. Ha ew piramîd hemî bi Îsraîliya da çêkirin Fîrewn. Goyanî ana vî zemanî vînc, dozer bi vînca nikarin rajina wa kevira ha hemî ser pişta kola bin Îsraîliya çêkirin. Ev kelha Amedê. Kelha Amedê va kevirê wilo nihîtî û bê çend kîlometreya ew kelha Amedê. Bi çi hate çêkirin? Dîsa tev ser milûkê wî wextî qiralê wî wextî miletê xwe bi zorê dişixulandin. Hema wilo nanûzik û da newa û ew mesela em diçinin darî kelhê ya ev kelh 5000 6000 sal berê beriya mîladê bi nizam çiqasî yanî beriya Hezretî Îsa yanî 5000 6000 sal emrê vê kelhê heye kelha Amedê. Em diçine darî ya lê çi sinetekî xerîb a, rast a, sinetekî xerîb a. Lê deka bêje bê me bi xwêdana kîjan mezlûmî, bi kîjan eziyetê, bi kîjan zulmê bi hatiye çêkirin, li ser pişta kê hatiye çêkirin? Xwêdana mezlûma di ber de rijiyaye. Wa qirala, wa sultana bi xelk wek heywana şixulandina. Û ê ku ne şixuliyê jî wa kuştina û bê çi bi sedsalan li ber dana. Ew kelh belkî sed salî, 200 salî li ber xwe daye heta timam kirina. Ê 200 salî însan bi koletî şixulandina. Seda Çînê, Seda Çînê jî tê meşhûr e. Yaw kes nabê yaw ma ev ev kê çêkir? Bi ser pişta kê çêkirin? Weke niha ma niha jî koletî heye. Di va fabrîqeyê mezin de xelkê dişixulênin di wa îşê giran de û asgerî ücretê perekî zeîf didine wan heme nanozik û heme got pê nemirin. Heme got qirka wa pê şil bê û hew. Ne têr dixwin ne têr dibexwin. Ya ew jî koletî ye. Ana jî taşerontî ev taşeron îşçîtî Patron wa wî miletî dibe ya hûnê bişixulin hûnê qîma xwe bê naxwe me we derxin ji îş. Ê rebena ê hene ku dirê ava ê mecbûr qîma xwe bi wî îşî tênin. Naxwe ev jî koletî ya. Ev jî modern ji vê re jî dibêjin modern koletî. Ev jî modern koletî ya. Ma heqê wa ê ku di wa fabrîka de di wa îşa de sibê heta êvarî dişixulin yewmiya wî 20 roj e 30 milyon. Heyva wî milyarek e. Sibê heta êvarî 18 saete dişixulê di wa teksîla de dişixulin yan di wa fabrîqeyê demirçelik de ê hesin de di nav wê toza zincarî de sibê heta êvarî di şantiya de di înşaata de dişixulin. Ê ku ti îşî nakê li ser maseya awa qelema xwe dihejênê Maaşê wî deh milyar in û ê got sibê heta êvarî xwêdanê dirjênê û nava bajêr ji me re paqij dike maaşê wî milyarek e. Ka bi edalet e? Ev ya ne zulm e, ev jî koletîk e. 900 milyon. Û ê got tu îşî nakî li mala xwe rûniştiye ama ser masa xwe ya Qeleme kaxizek tê wê kaxizê mohr dike alo maaşê wî deh milyar in pênc milyar in û avê dî wê qa zehmetiyê dibîne. Ew jî kol ew jî teqlîdekî koletiyê. Rabû fekezebûhuma Firewn û giregirê ê dora xwe ê meclisa xwe Tekzîba Mûsa û Harûn kirin, got tu ne pêxember î, yanî pêxember ji însana nayên. Heke pêxember Xwedê bişandana, wê melaîket bişandana. Êdî Xwe Teala dibê fekanû mînel muhlekîn, ew jî bûne ji ê hilakbûyî. Me wan jî bire hilakê. Tê di behrê de Xwe Teala behr wextê ku vekir û hatin, wê dî behr li wan giha hev. Vêca wan bawerî bi wan neanî û bûne ji yên helakbûyî. Weleqed ateyna Mûsel kîtabe leallehum yehtedûn. Wellahî muheqeq me mû me kîtab me dabû Mûsa ji bo çi? Me Tewrat me da Hezretî Mûsa pêxemberê xwe yî Mûsa ji bo çi? Leallehum yehtedûn, Deqin ji xwe re bi ayet û mucîzê wê kîtabê, bi wan ders û îbretê wê ji xwe re riya rast bibînin. Deqine hîdayet bibin. Nexwe kîtab ji bo çi ye? Meze kîtab ne ji bo nivîşta ye. Xwe Teala meze kîtaba got bê min dabû Mûsa, Tewrat. Ne ji bo ku herine ser miriya bixwînin. Yan ji bo nivişta. Dibê deqene leellehum yehtedun min kîtab dabû we deqene riya xwe riya rast pê bibînin. Naxwe Quran jî xwe Teala ji me re şiyandiya. Quran ne ji bo ku mala xwe ve daliqênin. Êvareke înê rojeke îda bimîne nav mezel ji miriyê xwe re bixwênin. Û ji bo çav û nezerê nivîştekê wî dî wekî dî wezîfa Quranê xilas tamam Quran te here wê dirê cihê jorê be darixin îşê te nema. Êvara înê rojê îda îşê te heye were xware em ê te ji miriya re xwênin û wekî dî eleqa xwe bi heyata me neyna. Tîcareta me, danûstandinê me, xwarin û vexwarina me, cilê me, dawetê me Bila Quran eleqa xwe bi heyata me neyne. Heyata me çino em bixwazin em ê wilo bikin. Ev Quran ne ji wilo re ye. Ev Quran hatiye ku rê şanî me bike. Ev qilawuza heyatê ye. Tê bi çawa her mekînekê qilanme qilawuziya wê heye, ev jî qilanme qilawuziya heyata me ye. Rabûna me, rûniştina me, çûndina me. Inne salatî we nusukî. Li mêja min û îbadetê min. We mehyaya û mematî. Saxbûna min û mirina min. Lillahî Rabbil Alemîn. Ji bo yî Xwedê ye. Tu sax, ji saxbûnê heya mirinê hemî heyata te gere li gorî Îslamê program bibe, were eyar kirin. Tê ne li mêja xwe tenê li gorî Îslamê bikî. Tê xwarin û vexwarina xwe jî tê li gorî Îslamê bikî. Îslamê gotiye çi bixwe çi nebixwe, nebixwe. Gotiye tiştê ku bixwe bixwe yê ku gotiye nebixwe nebixwe. Tê çi li xwe kê tê çi li xwe nakê. Îslam eleqa xwe ji qiyafetê te jî têne. Tê çi firoşê çi nikarê bifiroşê. Tu karê çi bifiroşê tu nikarê çi bifiroşê. Îslam eleqa xwe ji tîcareta te jî têne. Zilam û pîrek wê çilo eleqe bi hevdû re bikin. Îslam eleqa xwe ji wê jî têne. Yanî Îslam eleqa xwe ji hemû heyata me têne. Tê bi çi bi kîjan ningî tê herê tuwaletê tê bi kîjan ningî tê ji tuwaletê derkevî. Eleqa xwe ji wê jî têne. Îslam nabêje dibê bi lingê çepê herin û bi lingê rastê derkevin. Lê te herê mala xwe te herê mizgeftê dibê bi lingê rastê here û bi lingê çepê vegere. Meze qedehek ava ji vê rehettir çi heye? Îslam program daye vê ava te jî. Dibê avê bi destê rastê vexwe. Navê Xwedê bêje, Bismillahirrahmanirrahim bêje û vexwe. Di sê cara de îsrehet bike, di sê hilma de bixwe. Bi carekê vê qedehê wek dewara qurt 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 bi ser xwe de neke. Sê cara nefesa xwe lê berde û lê bimije. Mêzina Quranê Îslam program daye heta qedehek av. Tu qedehek av vexwî Îslam dibê tê wiha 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 vexwî. Êdî çawa eleqa xwe ji nîkah û zewaca te nayênê. Kuro daweta xwe wiha neke ya dibê keyfa mûne dixwazê urf û adet wiha nin. Ê ew dawet çima Îslam dibê ava xwe tê wiha vexwî çima eleqa xwe ji daweta te bila neyênê. Ev dawet kêr nayê tersî Îslamê ya dibê urf û adet wiha nin. Ê Quran ne wilo dibêjê. Ya bayî dî bû çi? Naxwe Quran ji bo çi ye? Ji bo ku em hîdayet bibin. Em rêya Xwedê riya rast pê nas bikin. Weleqed ateyne Mûsa el-kîtaba Xwe te dê me muheqeq me kîtab da Mûsa ji bo çi? Leellehum yehtedûn deqene qewmê wî hîdayet bibê. Riya rast, riya Xwedê pê nas bikin. Sond bê me kitêb daye Mûsa da ku ew zaroyên Îsraîl pê rasterê bibin. Rasterê yanî riya rast neqane pê zanîbin. Elhamdülillah. Destê te ne li ser mîkrofona wê? Nasta goçma wê. Deng xweş tê. Diçe. Wecealna dîsa me gerandiya Îbne Meryem kurê Meryemê û we ummehu û diya wî Hezretî Îsa û dayika wî Hezretî Meryem ayeten me wî û diya wî me kir ayet û mucîzeyek ji bo ku pê mezinatiya me û qeweta me pê xelk nas bikin. Mesela Hezretî Îsa bê bav hatiye dinyayê. Meryem bê zewac bi hemle bûye. Mesela ev jî ayetek ji ayetê Xwedê ne. Ev jî mucîzeyek e teqen em ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Însanê wî wextî dîtin bi çavê xwe Meryem nezewicî û pîreke paqij û temîz. Ti zilam têkilî wê nebûne ne bi helalî ne bi heramî. Destê zilama pê nebûye û bi hemle kir bi dest xwe re. Di eynî wextî de, di eynî kêlîkê de bi dest xwe re bi hemle bû. Cebraîl hate balê wextê ku mizgînî dayê de got wê Xwedê kurekî bidê te û pif kire paşna wê û bi dest xwe re bi hemle bû. Û çû ber çem hemla xwe danî, zaroka xwe danî ser milê xwe û hat. Ey Meryemê te vî zarokî te ji ku de aniye? Di eynî rojê de. Ha, di eynî wextî de. Çi got, çi Ha, bi dest xwe re. Ne û got wilo neh meha ma pê re. Na, bi dest xwe re bi hemle bû. Û bi dest xwe re jî danî. Ha. Ji xwe mucîzetî dît bi vir de ye. Ha. Wa aweynahuma wa aweynahuma me Meryem û kurê wê me wa hewand îla rebwetin ciyekî bilind zateqerarin wilo asê û saxlem we meînin ciyekî wilo bi dar û şînayî û û bax û baxça me wa li cihekî wilo me wa da sekinandin. Ciyekî bilind li Beytulmeqdisê ya li Filistînê ciyekî wilo asê rast ku ho karibe lê bisekinê û cihekî bi av û dar û şînayî û kehnî. Ma waldereke wilo me wî û kurê wê Meryem û kurê wî Hezretî Îsa ma waldereke wilo xweş Bilind, asê cihekî cihê sekinê û bi kehnî mewada sekinandin. Me kurê Meryemê, Îsa û dayika wî jî kirine nîşanek li ser qudreta xwe û me ew li cihekî bilind ku xwedandar û kehniya niştecih kirin. Me waldereke wilo me wa bi cih kir, niştecih yanî me wa bi cî kir. Ya eyyuher rusulu, ey Resûlno, Xwe Teala xîtabî pêxemberê xwe dike, hemî pêxembera. Ey Resûlno, kulû bixwin mîne teyîbatî, gelê Resûla, gelê pêxemberê min hemî ji tiştê paqij bixwin. Mesela nabê hema keyfa we dilê we çi xwest bixwin. Dilê min çi xwest ez ê bixwim wilo tune ye. Wilo nîne. Di Îslamê de, di dinyaya Xwedê de însan ne bi dilê xwe ye hema kî çi bixwe, çawa bike, çilo rabe wilo tune ye. Ev ne mêrga heywana ye. Tu heywan berdê mêrgê çilo bixwe, çilo biçêrê wilo tune ye. Tiştê paqij bixwin. Ê ku min ji we re helal û paqij kirine, hûn ê wana bixwin. Hema dilê we çi xwest hemê wê bixwin wilo wilo nîne. Ma mêvanek herê mêvandariyê yek herê mêvandariyê hema dilê wî çi saetê xwarin xwest bê zina xwe yê malê karê herê dolabê vekê xwarinê ji xwe re bênê û çêkê bixwe ê. Ya her tiştî karê bixwe. Bê xwe yê malê çi anî ber wê yê wê xwe. No no. Xwediyê yek werê mêvanê min ho di mala min ho da bê zina min ho hema wilo rabê rûnê îşna bikê min adiz nabê. Wê moya adiz bê. Lê wextê ku di edeb û terbiya xwe de bisekinê, xwediyê malê pê adiz nabê wê îkramê jê re kê. Lê wextê ku bê zina xwe yê malê vê dirê tewle bidê, vê dirê vê çekmecê bikişêne, vê dolabê mêzinê, vê qulê mêzinê, vê qulê mêzinê û bê zina xwe yê malê nava malê bigerê. Xwediyê malê wê aciz bê newlo wê berê wê jî bidê. Ya çi mêvanekî terbiyesiz e newlo. Hinek jî wilo li mala min bikin wê aciz bê û tu jî li mala hineka dî wilo tê bikê aciz bê. Ê em jî li mala Xwedê ne. Em jî li dinyayê ne. Bê zina Xwedê em hereket bikin. Tiştê ku Xwedê ji me re helal nekiriye. Em vê bikin, Xwedê jî wê aciz bibe. Bê Xwedê çi ji me re helal kiriya, çi serbest kiriya em ê bikin û çi yasax kiriya em ê xwe jê dûr bikin. Ya eyuha rusulu ey Resûlno kulû mîne teyîbatî tiştê paqijê temîz bixwin û we'melû salîhen û emelê salih bikin. Tiştê qenc bikin. Înnî bîma te'amelûne elîmûn tiştê ku hûn dikin ez pê dizanim. Hûn çi bikin ez pê dizanim. Gelê qasidan ji xwarinên pak û helal bixwin û karê qenc bikin, bêguman ez bi ya ku hûn dikin dizanim. Tiştê ku hûn dikin ez pê dizanim. Ve inne hazihi muhakkak eveya ummetukum ummeten wahideten. Muhakkak ev dînê we dînekî bi tenê ye. Dînê İslamê, dînê tewhîdê. Ev dînê İslamê, dînê we ya dînekî bi tenê ye. Ji wî pê ve Ti dînê dî nîne. Wa ana Rabbukum û ez jî Rabbê we me, naxwe fetteqûnî, teqwayiya min bikin. Emrê min muhafaza bikin, bi cih bênin. Teqwa ev e. Nehyê min, tiştê ku min li ser we nehî kiriya, min gotiye nekin, min men'a we jê kiribê, min heram kiribê, xwe ji va tişta dûr bikin. Teqwa ev e. Wekî ku ez Rabbê we me, ê nexwe hesabê min bikin. Teqwa û zanî çi ye? Kinê wî. Mo Xwedê hesab bike. Mo hesabê Xuda bike. Nebê wek ku Xuda nîne ez ê hereket bikim. Hesabê hebûna Xwedê mo bike. Yanî weke hana yek herê cihekî li wê derê nobetçî hene, bekçî hene û her kes nikarê bê izin û bê destûr nikarê herê wê derê. Ya tê ji xwe hesabê kesî nake. Xwe yê li wir e, nobetçî li wê derê, bekçî li wir e. Ji xwe li guh li wan jî nake. Ya dibê tu hesabê me jî nake. Lazim e tu hesabê xwe yê wê derê bike. Bê ew der milkê kê ya? Tu lazim e hesabê xwe yê wir bikî. Ê ana em ebdê Xuda ne û em e li ser erda Xwedê ne û em nîmetê Xwedê, ava Xwedê û oksîjena Xwedê em dikişênin, ê la xwe hesabê Xwedê bike. Weke ku Xuda tune ye qebza xwe navêje. Hesabekî Xuda tê bike. Teqwa ew e. Ev dînê we tevan yek dîn a. Ez jî Xwedayê we me, vêca bi pêkanîna fermanên min û bi dûrbûna ji qedexeyan xwe ji min biparêzin. Lê belê va însana çi kir? Feteqetta'u emrehum beynehum zuburen. Vana dînê xwe di nav hev de jev veqetandin. Her yekî dînek ji xwe re çêkir. Û muxalefeta hevdû kirin, Yehûdî jalîkî be, filah jalîkî be, muşrik jalîkî be, mecûsî, agirperest jaliyekî be. Eva însana her yekî dî jev qut bûn, jev tertobela bûn û jev qut bûn, her yekî dînek ji xwe re çêkirin. Kullu hîzbin, her komelek, her partiyek Her grûbek, her xweyî dînek bîma ledeyhim bi wî dînê ku li cem wa ye ferîhûn e, her kes bi dînê xwe kêfxweş e. Her kes dînê xwe rast qebûl dike. Her kes dibê dînê min ê rast e. Dînê xwe te dibê na, dibê dînê rast ê ku min ji we re şandiye. Tamam. Êdî ew ummetê pêxembera di karê dînê xwe de parçe parçe bûne, her civat bi ya li cem xwe dilxweş in. Her kes bi wî fikrê û dînê ku li cem xwe ye, her kes bi dînê xwe yê kêfxweş e. Êdî Xwedê Teala ji pêxember re dibêje bê ya Muhammed, ya pêxemberê min, piştî te wezîfa xwe ji wa re, te wezîfa xwe kir, te ji wa re got bê fezer hûn. Bêje dev ji wa berda. Fî xemretihim a bila di wê serxweşiya xwe de bin. A bila di wê xifleta xwe de bin heta hînin heya wextekî yanî heya mirin heya mirina wan werê. Yanî te wezîfa xwe kir tu ji wan re dibêjî neycî dev ji wan berda a bila di nav wê xeflet û kêf û zewqa xwe de bin heya mirin heya kêliyekê wextekî hindik. Vêca tu heyanî demekê wan di nav rêşaşiya wan de bihêla. Xemret wê serxweşiya wan golo ketina riya xelet da û hişê wan ne serê wa ya nizanin Dijwar e, dibêje nabêje jî bi serê wa guhê wa nakeve dibê dev ji wa berda heya çaxê mirina wa werê. Eyehsebûne ma van kesa van kafira ma zan dikin ku enne ma numîdduhum ev muhleta ku em didine wan van ni'metê ku em didine wan bîhî vê van ni'metê ku em li wa dikin min mal in vî malê ku em didine wan we benîna û van zarwê ku em didine wan ma qey hesêb dikin ku nusari'u lehum fil xeyratî em ji bo ku di qenciyê de pêş bikevin yanî qey hêvî dikin ku ev ji bo qenciya wa ye ev ne ji qenciya wa ye ne ji xêra wa re ye yanî çiqa guneha dikin û çiqa înkara me dikin û eks û înadê dikin û di kufra xwe de pêş ve diçin em bêhtir çi dikin? Em mal didine wan, halê wan xweş dikin. Ev dana mal ne ji xêra wan re ye. Lê weka genim ho tavêjê wextê ku bixwazê mirîşkekê bigirê hinek kulmek genim tavêjê berê ji bo çi? Tu bikevê pey de tu wê nikarê zetim bikê no? Tu lazê mirîşkê bigirêne tu bikevê pey de tu nikarê wê zetim bikê. Ê em kulmek genim tavêjine berê tê wî gem wê zetim dikin. Ew dana wî genimî ji xêra wê rê qê. Ku zanibûna hîleya davike dihat. Xwe Teala dibê evan zalima jî eva ku hema em ser wa de dirjênin û em didine wa û em zaro û mal û qencî û nîmetan li wa dikin bila nebêjin ev ji xêra me re ye, ji qenciya me re ye. Em ne ji xêra wa re, ne ji qenciya wa re ye. Bêhtir meqena ezabê wa dijwartir bibe. Bel la yeş'urûn ji xwe nizanin, haya wa jê tune ye. Cana avan insanê avan mafya avanê bi qumarê yek avanê ku bi qumarê dileyîzin û dî yekî nû hatiye nava wê bi qumarê bilîzê êdî çi dikin te dî ewil dikin bi qestî dikin ku ew qezenc dike. Ama wilo bi qestî dikin ku ew ê nû hema qezenc bike û pera ji wan bixwe. Ew her tim ew qezenc îdî keyfa wî tê, keyfa wî tê, dibê wela vê carê min qezenc kir, vê carê min pere qezenc kir, vê carê min qezenc kir, di dinê de, di dinê di dinê de û îdî talî îdî di dawiya dawî de tiştê ku ji wastandî û malî wî ku berê jî heye tevî jê distênin û wî dipirtikênin û wî dişêne bi ser malê. Mesela ew qezençkirin ne ji xêra wî re bû. Deqene bêhtir li eşqa wî were lê germ bibe û bikeve wî dî roja dî dîsa were bilîzê, roja dî dîsa were bilîzê. Êdî dawiya dawî de weqa pera jê disên. Xwe Teala jî vê muhleta ku dê kafira ne ji qenciya wa ye. Mesela zalim zulmê dike em dibê ya ma vê zalimî ev qas zulm kir û çima belakek nayê serê wî. Ya vê qas zulmê dike û hê halê wî xweş e û tiştek nayê serê va zaliman. Xwedê Teala zû zû tiştekî nayêne serê wa deqena gunhê wa, zulma wa û êdî cezayê wa giran bibe, giran bibe, giran bibe deqena êdî Xwedê Teala gava wa girt jî û êdî wa pîs digire. Cezayekî pîs û giran êdî bi wan dide zewqkirin. Yanî ew ji neqenciya wa ye ha. Ma ji wan wêya ku bi wî mal û zarokên ku em didin wan, em ji wan re lezê li xêran dikin? Yanî ev ev ji ji qenciya wa ya? Na, belkî ew tê nagihîjin, yanî vî tiştî fahm nakin. Innellezîne aydî ev ya jî wilo ayeteke balkêş e, em guhê xwe baş bidinê de. Dibe innellezîne muheqeq awanê ku hum min xeşyetî rabbihim muşfîqûn ku ji tirsa Rabbê xwe ewilo di tirsê de ne her tim ji ezabê Xwedê a bi tirs in, her tim ewilo di tirsa ezab de ne. Ev yek. Ewan bawermendê ku her tim ji ezabê Xwedê ditirsin û wellezîne hum bi ayatî rabbihim yu'mînûn û ewanê ku îmana wan bi ayetê Rabb hene, bi ayetê Rabbê wan yanî ku Quran e, îmana wan bi Quranê heye yanî tesdîq dikin, bawer dikin. Û wellezîne hum bi rabbihim La yuşrîkûn û ewanê ku ti şirîka ji Rabbê xwe re çê nakin. Û wellezîne ewanê ku yu'tûne ma atew tiştê ku me daye wan di riya Xwedê de didin, sedeqa didin, zekatê didin. Û we qulûbuhum wecîletun û qelbê wan jî goyî bi tirs e. Ha awana êdî çima qelbê wan bi tirs e? Ennehum îlâ rabbihim râcîûn ji bo ku wê vegerne ber destê Xwedê. Çima qelbê wan bi tirs e? Zanin ku wê piştî mirinê hene huzûra Xwedê. Ana zarokek cana xetana dikê newêrê herê malê. Xetake kiriya baz daye ji ber babê xwe û diya xwe baz daye dibê êvar jî newêrê herê malê diçê mala apê xwe xalê xwe mala cîrana. Çima newêrê herê malê? Êvarkî naçê. Zanê ku xetake kiriye sûcek kiriya. Wê bavê wî wê pê de bixêlî ne wê herê. Êdî ê ku baweriya wî bi Xwedê hebe ku zanibe wê çê huzûra Xwedê ew însan gunaha nake. Xeta nake. Lê wextê ku baweriya wî bi qiyametê nebe, bê piştî mirinê em sax nabin, em naçine huzûra Xwedê. Ê rast e. Wele wextê ku piştî mirinê em neçine huzûra Xwedê, ku em neçine ber destê Xwedê, Hema nexwe em weke xwe bikin, em keyfa xwe bikin. Em weke hema dilê me çi xwest em bikin. Helal, heram, çi kete ber me hema em bikin. Ê ma tu hesab nabînî, tu naçê ber destê Xwedê. Ê piştî ku tê herê ber destê Xwedê, ê naxwe hesabê Xwedê bike. Ku tu zanibî tê herê ber destê Xweda, tu guneha nakî. Kê guneha dikê? Ew ê ku qiyamet ji bîr kiribê. Ha. Vêga em destûra xelkê em bê li van marketê mezin em bê her ne marketê. Her hema kê çi xwest raj nide lê gavan hûn derketin kes pera hesab ji we nakê. Wê çi bikin? Her kes wê rajê tişt e. Lê wextê ku dizanibê ku tu derketî li wê dê muhasebecî heye û wê pera ji te bixwazê hingî tê li gorî perê xwe tê tişta bikê sebetê de ne lo bikê poşet de. Tu zêde narajê tişta. Tê li gorî perê xwe. Lê wextê ku ez bê pera ji te nasnênim, hema kî kete maxazê kî wê her kes çi ber ket wê ra jî dine lo di wê marketê de. Lê wextê ku dizanibê wela muhasebe heye tê bi qasî perê xwe tê ra jê tişta. Tu nana jê her tiştî. Bidê te jî tu nana jê de tê bê pera li wê dê ji mislê. Êdî ku tu zanibê tê herî huzûra Xwedê tu guneha nakî. Ha avana ulaika avan kesê wiha yusari'une fil xeyratî di qenciya de lezê dikin. Wê li wî ka kê bide pêşa kê. Ew qenciyekê dike ew dezê qenciyekî daha zêdetir bikim. Yanî di qenciya de pêşbazî û lezê bi hev re dikin. Û wehum leha sabîqûn û ji xwe ew jî wê di vî tiştî de wê pêş bikevin. Di vê kirina qenciya de jî ew ê pêş bikevin. Bêguman ên ku ji tirsa Xwedayê xwe bi saw û bi tirs in û ew ên ku bawerî bi ayetên Xwedayê xwe tînin û ew ên ku ji Xwedayê xwe re tiştekî nakin hevpişk, Ew ên ku ya li ser wan pêwist e didin, yanî tiştê ku lazim e stûyê wan de didin. Digel ku dilê wan bi tirs e ji ber ku bi rastî ew ê li Xwedayê xwe vegerin. Çima dilê wan bi tirs e? Ji bo ku wê li Xwedayê xwe vegerin. Ha ev ên hanê li xêr û qenciyan dibezin û berî xelqê xwe xwe diavêjine xêrê. Di xêrê de lezê dikin û dibê beriya xelkê wî li wî eva qenciyê ka ya dibê ez ê beriya xelkê bikim. Çima bila xelk beriya min bikin? Ez ê pêşiya wan ez ê herim wê qenciyê bikim. Di tiştê qenc de ho qenciyê li hêviya kesî nehênê. Xêrê li hêviya xelkê mo neyne tu her bike. Çima tu li hêviya hinekî diyênî? Got xezîneke zêra li derekê derkeve. Tê bêjê ya de bila cîranê min herê bila hevalê min herê. De ka tê dawiyê çi? Tê xwe li dawiyê hênê. Tê li pêşa wî bibezê. Ê naxwe xêrek jî xizmeteke îslamê jî kete pêş de, xêrek jî kete pêş de bi hêviya xelkê ve neyêna. Tu pêşa wî here. Fam bû? Belê. خلاص. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين داخواز ما هر داوي أبا حمد پسن هر شي الله رب رب العالمين.